Tiştekî merûf e gel teknîkê de ye. Dema we bixêr be temaşa we dê delal û ji bernamaya vîdyoveşa Nariya Teze bi xêratina we dikin. Babeta bernamaya me îro ye derbarê diaspora Kurd, bi ser navê diaspora Kurd, diaspora xurt pişta xurt e. Dirêjaya dîroka Kurda ye pir zehmet û dijwar da Kurd bi hezaran kîlometre ji Kurdistanê dûr gelek caran sirgûn bûne, koç kirine ku ev jî bûye sedema avakirina gelek wargehên Kurdî. Wargehên Kurdan yên dervayê Kurdistanê ku ziman û erf edatên xwe parastine ev in, Ermenistan, Gurcistan, Rûsya, Azerbaycan, Turkmenistan, Kîrgîstan, Qazaxistan, Yêmen, Belûcistan, Afxanistan û Lîbnan. Diaspora ku Ewropayê pêk hatiye, ev jî bûyareke nû ye. Kurd li Ewropayê di van 20-30 salên dawî de bi giştî ber sedemên siyasî koçber bûne lê dibe ku di nav wan de parek jî ji ber sedemên aborî ji bo xebatê çûna Ewropayê bi taybet Almanyayê. Kurdên Ewropayê ne tenê ji çar perçeyên Kurdistanê hatine, her wiha di nav 20 salên dawî de yanî ji Kafkasê, ji Rûsya, Asya Navîn jî hatine û hejmara dewletên ku Kurd jî hatine ji deh dewletan zêdetir e. Hinek ji wan misilman in, hinek elewî ne, kakayî û êzdî ne. Kurdên Ewropayê ne tenê karker û penaber in, bi sedan Kurd akademîsyan û karmend in û her yek kêmanî bi du sê zimanan dizanin û diaxivin. Gelek ji wan bûne hemwelatiyên dewletên Ewropayê, xwedî dengdayîn û hilbijartinê ne, hêzek gelek aktîv û çalak e û xwedî bi sedan komel, saz û federasyon in. Eger ev hêz û rêxistinên Kurd dervayê welat bin sîwanekê de, di konferasyonekê de bê ba hev, dikare gelek tesîr ser siyaseta dewletên Ewropayê beramberî Kurdistanê bike û rolek û rolek mezin bilîze. Dikare di Parlamentoya Ewropayê de bi cî çend parlamentaran jî bigire û Kurd wek netewek serbixwe û taybet bên naskirin. Li Ewropayê dora du milyonan Kurd hene lê eger hejmara Kurdên li dervayê welat jî em bihesibînin 7-8 milyonan zêdetir e. Rêxistinên demokratîk yên Kurdan li hemû welatên Ewropayê bi vê zanebûnê biryara xwe didin ku li hember hemû gef û destwerdanên herêmî û navneteweyî hêzên xwe yek bikin. Bêguman ev hêzeke girîng û potansiyeleke mezin e di vê qonaxê de. Lema jî sedema me ya niha de hîn zêdetir pêwîstiya organîzasyoneke wek Konfederasyona Kurdên Ewropayê diya Kurd hebû. Ji bo ku di bin banekî de banekî de navendî de sazî û rêxistinên Kurdan bigihîne hev ji bo xebateke koordînasyon di nava Kurdan de qewîkirina têkiliyên Kurdan ji bo piştgiriya tevgera Kurd ya netewî re ji bo xebatên dîplomatîk ji bo li ser Kurd û Kurdistanê belavkirina agahiyan hemû welatên cîhanê. Helbet jî ev gaveke dîrokî ye divê ev organîzasyon bibe lobiya civata Kurdan li seranserê cîhanê. Lema pir girîng e ku berî du salan deyê Sibata 2018 Federasyona Komeleyên Kurd li Swêdê li Stockholmê ji bo avakirina rêxistineke navendî ji bo Kurdên hemû dinyayê civînek pêk anî. Civînê biryarek girt ku Kurdên Ewropa jî di bin sîvan, platform û mekanîzmeke hevbeş, organîzasyoneke navendî bi navê Konfederasyona Kurdên Ewropayê de bên ba hev û hêza xwe bikin yek. Civîn bi beşdariya 14 rêxistinên demokratîk yên Kurd li heşt welatên cûr be cûr hat darxistin. Beşdarên civînê bû Federasyona Komeleyên Kurd li Swêd, Federasyona Komeleyên Kurd Danîmark, Civata Kurdî ya Yekitiya Ewropayê, Rewenda Kurdê Norwêc, Federasyona Komeleyên Kurd li Fînland, Hevkarî, Civaka Kurd li Almanyê, Komkara Yekitiya Ewropayê, Federasyona Kurd li Rûsyayê, Hevaltî, Yekitiya Ciwanên Demokrat Rojava, Federasyona Kurd li Qazaxistan û Federasyona Kurd li Kurdîstanê. Paşî civîna Stockholm ji bo damezrandina rêxistineke diaspora hejmarek civîn û konferans hatine darxistin. Yanî li gor agadariyan konferansa Moskova çarê Tebaxa 2018, konferansa Brûksel 24 Îlona 2018, salvegera referenduma serxwebûna Kurdistanê, konferansa Köln ya 14 Tîrmeyê 2019 û civîna gihîştî ya Kopenhagên 5 û 6 Cotmeyê 2019 û ji bo pejirandina reşnivîsa destûrê di pêvajoya van civînan û konferansê de gelek civîn li ser vê mijarê li ser Skypeê bi formata onlineê hatine darxistin û navê wê rêxistinê wek Diakurd hate pejirandin. Temaşevanê delal dibê bê gotin ku Diakurd rêxistinek sivîl û civakî ye û bi ti awayî girêdayê ti partiyên siyasî û dezgehên olî û îdeolojî nîne. Mijara bernameyê me îro ye Gudarê Delal derbarê avakirina rêxistineke bi navê Diakurd, herwiha dereqa rol, plan û projeyên vê saziyê tevlên bo tifaq û lihevkirinê nêzîkirina hemû Kurdên cîhanê de. Ji bo standina agadariyên zêde dereqa armanca damezrandina Diakurdê, vîdeoweşanariya teze mêvandariya serokên wan komele û rêxistinan ku li Diakurdê cihê xwe girtine, Serokê Federasyona Komeleyên Kurd li Danîmark, endamê Partiya Azadiya Kurdistanê Birêz Ednan Axacan, Serokê Federasyona Civata Kurd li Almanya Birêz Mehmet Tanverdî, Berpirsê Pêwendiyên Derve yê Federasyona Komeleyên Kurd li Fînlandiya Birêz Welat Naîrî. Yanî piştî civîna deyê Sibata 2018 Federasyona Komeleyên Kurd li Swêdê Stockholmê ji bo avakirina rêxistineke navendî du sal derbas bû, berdewamaya civak û siyaset ya Radyo Reteze gel hemû serokên van federasyonan hevpeyvîn çêkirin û di nava wê dema borî de ez texmîn dikim ku kar û xebata we de gelek guhertin çêbûne. Birêz Ednan ez jî cenabê we dest pê bikim. Îdeya damezrandina Diakurd çawa û kengî derket holê armanc û meremê Diakurdê çi ye û dereqa xebat û çalakiyên xwe de me re bêjin yanî kar û xebata Diakurdê kîjan astê de ye niha Birêz Ednan? Gelek spas dikim Bela Xan. Silav û rêz ji bo hemû bînerên Riya Taze û destxweşî ji we dikim bi wê şeq û zehmeta we bi vê xebatê, xebateke hêja ye, xebateke giranbiha ye. Spas ji we re. Cenaba te bas kirî Diakurd, diaspora Kurd tiştekî nû nîne. Yani ev belkî 100 sal zêdetir e li diaspora de Kurd hene û xebatên hêja hatine kirin. Lê car caran ev xebatek kiz bûye, car caran jî gelek bi hêz bûye, dewlemend bûye. Bes van çend salên dawiyê de piştî salên şêstan ku karger ji yani gelek Kurd han Ewropayê bi wesilên cuda cuda Kurd bu alda zîrekin rastî jî hewl dan komelên xwe, saziyên xwe, federasyonên xwe ava bikin û xebateke bi rêxistinî dest pê kirin û dikin û gelek waran de alîkariya hem Kurdên li diaspora dike hem jî ji bo welat ku welatê me berbelaye hem waşe hemîşe êriş û zordarî lê tide kirin. Van deran de biye dengê Kurdên li welat jî li Ewropa ku tesîrekî li ser civata navneteweyî bike û balê bikişte ser pirsgirêkên Kurd û Kurdistanê. Wek cenabê de gotî Diakurd rêxistineke sivîl û demokratîk e, girêdayî çi partiyên siyasî nîne. Belkî jî qeweta wê, qudreta wê ji vê derê têtin. Yani. Partiyên siyasî elbetekî amilê îqtidarê ne, çi dewlet bê partiyên siyasî nabin, lê xebatên demokratîk, xebatên netewî, xebatên nevbeş ne hewceye bin bandora partiyekê de bin, an bin bandora olekê de bin, yan bin bandora beşekê Kurdistanê de bin. Ev qudreta yanî girannahiya diaspora Kurd jî taybet vê derê tête pêş. Diya ku çawa dest pê kir, Diya Kurd rastî piştî biryara referandûma serxwebûna Başûrê Kurdistanê kelecaneke gelek gelek mezin li nav Kurdên hemû dinyayê de rû da. û baweriya min ez ê birim belkî ji sedan hewê neh Kurdên li hemû cîhanê wê bendê wê hêviyê bûn ka aya ev roje çawa bête pêşwazîkirin. Xewnek ji bo me hemû Kurdan bû. Yanî çi şika me Kurdan nîne ku em Kurd serxwebûnê dixwazîn, welatê xwe dixwazîn, dewletê dixwazîn. Bêjgele hindek kesên din ku yanî çi peywendî be Kurdayetî ve nebîtin. Lê ev bû belgiyek ku tiştek destê me da. Bi wê wesîlê li Ewropa gelek çalakî hatine kirin. Li hemû bajarên Ewropa xebat hate kirin. Bala gelek rayedarên Başûrê Kurdistanê jê ve kêşa, gelek însanên welatparêz ve kêşa. Dixwestin yanî ev potansiyela mezin kom bibe. Dengeke berztir, bilindtir derbêxe. Bibe hêzeke rêk û pêktir. Ji bo ev daxwaz cara yekîm ji Federasyona Swêdê hat ku em hewlekê wiha bideyn û dû re peywendî li gel ew dam dezgehên Kurd û Kurdistanî ku li Ewropa û li diaspora hene, ne tenê Ewropa, her wekî Federasyona Rûsya, Federasyona Swêdê, Federasyona Fînlandiya û ya Danmarka hingê hebû û gelek cihên din jî hewl hebûn ku ev tiştine bêne dest pê kirin. Û wekî cenabê te gotî yanî Şubata 2018 civîna ewil li Stockholm hate kirin û gelek rêxistin, gelek şexsiyet beşdar bûn û biryara wê hate dayîn ku ev xebate berdewam be û bigihîte encamekê û hazir ji bo damezrandina konfederasyoneke Kurdistanî Kurdên a diaspora bête avakirin. Ew hal heta îro jî berdewam e. Wek cenabê te behs kirî gelek civîn û konferans hatine kirin li Moskowê hebû, li Brükselê çêbû, li Danmarka bû, li Almanya bû û îro jî hala hazir şeş federasyonên Kurdistanî di navê xebata Diya Kurdê de ne. Birêz Adnan, zêdetirî du salan e yanî organîzasyona we yanî karê xwe dimeşîne. Heya niha ev organîzasyon fermî hatiye ragihandin û kî serok serokatiya Diya Kurd Diya Kurdê dike? Nexê, bi mixabin yanî civîna dawiyê me 2019 li Danmarka kir, reşnivîsa xwe me amade kir û biryar ew bû li Moskovayê çar û pêncî meha şeş, çar û pêncî meha çar. Em li Moskowê bi ragihandineke girseyî bi beşdarbûna 150 belkî 200 belkî 300 zanyar û pispor û akademîsyenên Kurd Diya Kurd rabigehînîn bo raya giştî. Lê koronayê sedema koronayê ev mecal me nema. Dora me veguhast me got dîsa sedema vîze û hatinçûn û mesele aborî jî me dixwast em li Stockholmê heman tarîxê heman wextê bikin. Lê li Ewropa û li hemû cîhanê ev pirsa korona hate pêş me ew mecal nema em di bendê ne her niha jî yanî kîj gava firset bikeve destê me em dixwazin bê bi resmî rabigehînin. Serokê federasyonê me çi kes destnîşan nekiriye. Kolektîvî yani Em kolektîvî bi kar dikin, em şeş û heft bin çend kes bûn belkî zêdetir jî ne li nav komîtê de. Biryarên me heme bi hemahengî, bi hevdengî ye. Em bi kolektîvî kar dikin. Caran eger pêwîstî pê be belkî namek bo derekî bête şandin bi navê federasyonekê, navek şexsekî ku peywendî resen bête kirin. Me ev forma bi kar aniye. Lê wek serok me kes destnîşan nekiriye vê gavê. Hevdarî gelek spas. Yanî birêz Ednan civata Danîmarkê gor ez xwe çiqas zanim biryar hate dayîn civîna Danîmarkê de ku pêncî Nîsanê 2020 li Moskowê konferansek berfireh beşdariya kêmî kêm 150 kesên pispor bihate daxistin û nûnerên sazî û rêxistinên Kurdistanê cîhanê gerek bihate da vexwendin û diya Kurd bihate ragihandin yanî ev yek Çima çênebû Moskowê çima çênebû konferansa we? Yanî ji ber koronavîrusê herî cenabê te got. Tenha tenha sedem. Vîrusa koronayê a nexweşiya ku li cîhanê rû dayî tenha sedem ew bû. Eger hemû tiştê me amade bûn, me name ji bo pisporan amade kiribû, me destûr bi reşnivîs bo 100 kesên ku bijare hinartibûn ku eger têbîniyê tu wan guhartinek li ser wê te kirin me agahdar bikin li ser wê. Yani hemû kar û xebata me amade bû. û gelek spasiya Kek Yûrî û Federasyona Rûsya dikim ewan jî ji cihê otêl û ci tiştê wisa hemû veqetandibûn yanî aliyê teknîkî çi pirsgirêk me nemabûn. Bes koronayê rê me li birî mixabin me nekarî em vê encam bidin. Birêz Adnan yanî niha we got şeş Federasyon komeleyên diasporê di nava diya ku Kurdê de ye. Yanî tu cenabê xwe cenabê te dikare navê wan yanî bi kerema xwe navê wan komeleyên me re bêje û ofîsa sereke ya diya Kurdê li kîjan bajarê Ewropayê ye? Ofîsa we heye gelo? Me ofîsek nîne li bernama xwe de min nivîsiye ofîsa me yanî merkez wê Bruksel be em dixwazin Brukselê Kontoyekê yan bîroyekê vekîn û ji ber ku Yekîtiya Ewropa û ji ber navenda Ewropayê û alî wê aliyê gelek karên praktîkî me ew der biryar daye. Lê heta vê govê me çi hewl nedayne, me ew mecal nebûye ku em bîroyekê vekîn an tiştekî xebatekê wisa bikîn. Bêjgele wê ew federasyonên ku vê govê nav diya Kurd de kar dikin, Federasyona Civaka Kurd li Almanya, Federasyona Kurdên Komelên Kurdên Kurdistanê an Kurdî li Fînlandiya, Federasyona Komelên Kurd li Norveç, Federasyona Komelên Kurd li Danmark, Federasyona Komelên Kurd li Benelux û Federasyona an jî bêjin Konfederasyona Kurdên Sovyeta Kevin. Em her şeşene bi aktîv navê xebatê danin vê gavê. Kek Adnan berê 14 komele û sazî komelê de cî girtibûn. Çima îro bes şeş federasyon nav diya Kurdê de maye gelo? Bela xan ew beşdarbûna wan 14 rêxistin, sazî û komele ji bo hemahengiyekê, ji bo helsingandinekê hemû hatine dawetkirin ku bibîte bingehe, bibîte baregehek ji bo fikrek aya em ê çi bikin. Yani ev konferansa pêşî konferanseke lêpirsînê bû. Em dixwazin diaspora bibîne dengek, em ê çawa vê bikin. Elbette biryar piranî derket ku eva wek ser bingehê federasyonan bête avakirin. Yani gelek hezaran Kurdên şexsiyetên gelek zana û têgihiştî li Ewropa hene, sedan komelên dî jî hene welatên ku komele lê heyî lê federasyon lê nînin. Lê me dixwest ya herî asan vê gavê û ya herî ku bandorek hebîtin federasyon in. Çünkü federasyon xwediyê komelan in. Bi wan e dest pê bikin. Ji ber wê yekê ji wan çardên ku beşdar bûyî piraniya wan ji bo wek rênûyînî, wek agahdarî, wek pêzanîn û lêpirsîn ev ena hatine dawetkirin. Li wê konferansê de nêzîkî belkî 70 bispûrên Kurd jî hebûn, zimanzan hebûn, nivîskar hebûn, kesên yanî destnîşankirî hebûn. Evana yanî tenê ji bo ku wekî çi danişmandiyê ew civîn hate darxistin. Lê bi heft federasyonan dest pê kir. Mixabin piştî kongra Federasyona Swêdê, Federasyona Swêdê li gel me nemaye vê gavê. Em şeş federasyon karê xwe berdewam dikin. Ez wara serkeftinê dixwazim. Cenabê te Serokê Federasyona Komeleyên Kurd li Danîmarkê ye. Gelo pozîsya û nêrînên hikûmet û aliyên siyasî yên van welatên ku werêxistina diaspora Kurd damezirandiye çi ye? Ez ê wê pirsê bidime mêvanê me yê din jî. Çawa e pozîsya Danîmarkê birêz Ednan? Yanî çawa we Bela xan qenaeta min ev nîşan de yanî berî vê diya Kurdê xebatên diya Kurdê çend sal berî ne xebatek hebû wek platforma Kurdên Ewropa li wê derê dest şandeyek me destnîşan kir şande Yekîtiya Ewropa ji bo hindek pirsgirêkên li Kurdistanê û taybeten êrişên Tirkiyê hebûn. Gelek bi aşkerayê hem rayedarên Fransî û hem yên Almanî hem yên dî yani destnîşan kir gotin ev cure rêxistine ne ji bo me gelek girîng in ji ber ku partiyeke siyasî têtin partiyên siyasî ajandeke wan cuda ye û peywendiyê me li gel ew welatên ku ev partî hene lê heyî jî bi hin aliyan de xirab in bes wekî rêxistineke demokratîk û sivîl li Ewropa karê me jî asantir dike em dikarin rehetir li ser vê meselê mesela Kurd mijûl bibîn an jî helwesta xwe nîşan bideyn. Di dema xwe de qenaetê ma gelek welatên Ewropa jî damûdezgeh rayedarên va dewletan zêdehî dixwazin yani li gel rêxistineke demokratîk sivîl kar bikin li cihatê partiyeke siyasî. Çünkü partiyên siyasî hem nakokî navbaran gelekîn hem jî peywendiyên Ewropa û li gel wan welatan tesîrekî belkî xirab lê dikin. Ji bo wan bo me jî asantir e, ji wan jî asantir e ku em wek rêxistinên demokratîk li Ewropa ji bo doza xwe, ji bo hedefên xwe, ji bo daxwazên xwe hewl bidin kar bikin. Gelek spas. Birêz Welat Nahîrî ye niha ber bi we de yanî dixwazim pirsek bidime we. Diya Kurd kar û xebatên xwe di van dewletan de yanî çawa birêwe dibe? Pevgirêdan têkiliyên we bi sazî û rêxistinên Kurd Ewropa û li welêt ser kîja di astê ye? Belê, silav rêz bo ve bo temaşevanê hêja jî. Dîroka diaspora dîrokekî dûr û dirêj e wekî kek Ednan jî amaje pê kir. Di salên 67 de komele çêbûn. Li her welata hêdî hêdî komela hatin ba hew hêzên xwe kiriye federasyon ava kirin. Ca û xebata me ye niha jî bo wê ye ku federasyonên ku hatin damezrandin li welatê cida em wan bikarin di bin bikin ku em bikarin bin zêdetir dengê civata xwe li Ewropa û dengê doza welatê xwe doza Kurdistanê di nav navendên biryarder de bidin xuyakirin bidin aşkerakirin. Bêm ser pirsa te ku çawa xebata diya Kurdê di welata dimeşe di asta niha Rêxistinên Kurdî re bi rêya federasyonan yanî ew federasyonê belê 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 yanî federasyonên ku di nav vê hevkariyê de ne di nav diya Kurdê hebûne rê xwe dimeşî lê diya Kurd dikare wekî koordînasyonek be bo wê ku hevkariya me zêdetir be û em bikarin proje û karên hevbeş birêve bibin. Ew hereketa me yan hewlê me bo damezrandina wê rêxistinê jî wekî keketan amaje pê kir bi başî çûyne pêş. Rojekê û bê damezrandin ew rêxistine Bêguman gelek welat û gelek deverên din jî hene ku hêj di nav wê xebatê de nînin bi van re jî peywendî tê kirin û van ew dibin beşek ji wê xebata ku me Kurdên diaspora bi hev re girê didin. Birêz Welat, yanî min berî bi destpêkê de jî got ku tê zanîn ku li Ewropayê yanî weke 2 mîlyon kes dijîn lê Dervayî Ewropayê weke 8 mîlyon 1000 mîlyon zêdetir kes dijîn. Rêxistinên demokratîk yên Kurdên diasporayê bi nêrîna we çi awayî dikarin alîkariya Kurdên welêt hemberî binpêkirina mafên gelê Kurd, zext û gefên rejîmên Iraqê, Tirkiye, Îranê û Sûriyeyê bikin? Hûn ê wek diya Kurd, diya Kurd xebatê xebatên lobiyê bikin gelo? Bêguman xebata lobiyê yek ji pirsên herî girîng e bo rêxistinekî wekî Diya Kurdê. Di armancê Diya Kurdê de jî yek ji sê armancê ku hatiye destnîşankirin piştgiriya doza Kurd e. Em çawa bikarin dengê Kurd û Kurdistanê li diaspora bilind bikin, em çawa peywendiyên xwe digel navendên biryarder hem li wan jî bi giştî wekî Yekîtiya Ewropa û Neteweyên Yekgirtî û rêxistinên cîhanî em pistir bikin. Di piştî Başûrê Kurdistanê me dît ku piştgiriya gelekî lawaz e li derve. Yanî lobiya Kurdî mixabin nekariye bi rengekî bihêz bikeve navendên cîhanî û piştgiriya van navenda bo doza Kurd werbigire. Xebatekî bi dehan sala hatiye kirin lê ew xebate hemû pirç û belav bûye, hemû perçe perçe bûye, yekgirtî nebûye, misyon û armancekî hevbeş nebûye. Lê bi yekgirtina rêxistinên Kurdî li diaspora derî bû wî karî ji ve dibe ku em bikarin zêdetir projeyên dûr û dirêj danên. Bo vê ku em dengê xwe zêdetir bigihînin navendên cîhanî û em bikarin piştgiriyê bo doza welatê xwe û civaka xwe li diaspora werbigirin. Gelek spas, saeta we xweş. Birêz Mehmet, bi nêrîna cenabê we hêz û rêxistinên Kurd li derveyî welat eger bin sîwanekê de bin, konfederasyonekê de yanî dikare çiqas tesîr ser siyaseta dewletên Ewropayê yanî li ser pirsên Kurdistanê bike û rolek çawa dikare bilîze û li gor we di vî warî de derfeta diasporayê çiqas heye gelo? Spas, silav û rêz ji bo we. Bi rastî xebata Kurdên diasporayê gelek gelek girîng e. Wek we anî zivan li Ewropayê em bi milyonan in. Tenê li Almanya milyonek nîv Kurd dijîn teqrîben 50-60 sal e. Kurdên diasporayê karin Ji bo nasnama xwe karek tesîrek karek baş bikin, tesîrek bikin karin hikûmetêk di welatêk tê de dijîn hikûmet li wan bikin, peywendî perçeyên Kurdistana azad êk pêşketîne, em bêjin dezgeyek hene, dezgeyên netewî hene warên zankoyî de, perwerde de û tîcaretê de karin rolek baş bilîzin. Perçeyên Kurdistanê ki hîn bindest in wek Rojhilat, wek Bakur rewşa wan xirab e, karin tesîrek ser polîtîka dervê ê hikûmetê ê welatêk tê de dijîn bikin. Wek nimûne Almanya motorek Ewropayê di nava Yekîtiya Ewropa de peywendiyê wî tîcarî, aborî Tirkiyê re gelek pêş ketine. Bi Îranê ve bi sala ve têkilî wan baş bûn hîn zî baş in. Her çiqa ambargo zî hebe karin tesîr ser wan dewleta bikin. Ji ber ku mafê mirova tê nayê naskirin. Kurd gelek teala dibînin garin tesîrek li wan bikin ku siyaseta wan a dervî guhertin tê de çêbe. Kurdistan yanî Yekîtiya Ewropa, welatên Ewropayê, welatê ku em tê de dijîn Kurdan nas dikin lê polîtîka ku wan ê Kurdistanî Kurdistanê nîne. Yanî ji bo Kurdistanê nîne. Berê vê sê sala me em şahidê vê polîtîkayê bûn wexta ku sê çar hefte çendê berê referandûm Belê belê min jî dixwest bes bikim. Me muracata hikûmeta kirin, me parlamenteran name nivisandin, me ji wan alîkarî xwestin kes neçû Kurdistanê. Tê diaspora Kurd tê rexnekirin kek Mehmet. Zanî çima di vê warî de yanî yanî ji ber ku welatên Ewropayê piştgirî nedan Kurdan û dibêjin ku sedem ev bû ku kêmasiya karê dîplomatîk û lobiyê bû li vê meseleyê de gelo cenabê we çi dibêje sedem çi bû? Çima dewletên Ewropayê piştgirî nedan referendûmê? Yanî kêmasiya xebata dîplomatîk. Ne tenê û rast e siyaseta me ya lobiyê ew e ne xurt e. Belê. Lawaz e, zayîf e. Dostê me hene kêm in. Lê esil siyaseta dewletê welatek em tê de dijîn ew siyaseta wan e. Yanî tesîra me li ser wan nabe. Amerîka û Îngiliz nexwestin. Ji ber ku wan nexwestin Almanya û Fransa û êdina wek wan kirin. Wek hikûmeta Danîmarka, Fînlandiya, Norwêc. Amerîka ne amade bû. Îngiliz dij bûn û ji bo wê zî Yekîtiya Ewropa alîkariya me nekir. Yani sebeb ew yek em zeîf in rast e. Parlamenterê me çêbûne, dostê me hene di parlamentoyê welatek em tê de dijîn. Belkî hejmara wan ne zêde be. Lê ew hejmar hêdî hêdî zêde dibe. Ewropa yanî du Kurd in Ewroparlamentar ne îcar hatine hilbijartin du jinên Kurd. Du jin in ez bêjim eger ez neşaşim. Du jin in. Parlamentoya Ewropayê. Belê. Lê welatek em tê de ne nizîk parlamenterên esil Kurd hene. Li. Parlamentoya Almanya Federal de esil Kurd hene. Hemû der, hemû welatan de heye. Li Almanya 16 eyalet hene. Hemû hemama eyaleta de Kurdên esil Kurd hene. Tesîrê wan ser polîtîka eyaleta dibe, a federal dibe. Dengê me digihê wan. Yani em Gelek çalak bin, çalak dibê çalak bin, daha zêde aktîv bin. Wekî dengê me bigihînin van dewletan. Lê xelî got çawa we pêş de got yanî Kurdistan hele bala wan nakişîne, pir bala wan nakişîne. Yani problemê wan tistek din e. Bi rastî civaka Kurd li Ewropayê hêdî hêdî pêş dikeve. Yani dîroka min ne zêde ye. Wek kek Adnan, kek Welat anî ziman 40-50 sal e. Gelek me ev 30-40 salên dawî hatine van welata lê Kurd pêş dikevin. Kurd Akademîsyenin, Kurd sazin, zanayê me hene, em karkerin, xwendevanin û em civaka van welata de em rolê xwe dilîzin û em mesuliyetê jî digirin bi rastî. Yani diaspora kare rolek gelek pozîtîf bilîze roja pêşeroja welatê me de Kurdistanê wek şiklek pirikek bilîze em wê çawê gerek em lê binêrin. Lê wek kek Welat zî anî zivan salên buhurî de partiyê me yên siyasî çavek din diasporayê lêrîne. Ji wan standine tim alîkarî xwestine bi menfeetê siyasetê tenê ji bo menfeetê partîtiyê ne riyek netewî li diasporayê nêrîne. Yani siyasetek netewî hewce ye. Çawa niha em hûn ê bipirsin çawa niha li Bexdayê dezgehên Kurda tên şewitandin ew dezgeh dibe dezgeha Em ê ser vê pirsê jî ez ê ser vê pirsê jî em ê Kurd yek in Kurd yek in yek Kurd wê diparêzin ez bi xwe ne endamê Partî Demokrata Kurdistan a Başûr im lê min ser Twitter ala Partî Demokrata Kurdistan min belav kir ji ber ku Ala Kurdistan û ala Partî Demokrat bi hev re hatin şewitandin, ew bo min e, ez gerek bi wê çavê lê binêrim. Ew ji bo Bakur û ji bo Rojhilat û ji bo Rojava zî wisa be. Kurd gerek bi çavek netewî binêrin û bifikirin û alîkarî bidin hev ku em rojek zûtir Hêvî dikim hinek lez bikin. Gelek spas kekê Mehmet bo bersîvên ba pir pir xweş. Ez niha pirseke min wisa heye ser mijarekê kekê Ednan ez ê nexweş dixwazim ji we bipirsim. Baş tê bîra min berî du sê salan şandeke diaspora Kurdên Ewropayê û Sowêta berê serdan Herêma Kurdistanê kiribû ne wisa kek Ednan. Birêz Yûre Nabîf û birêz Keya Îzol li Başûrê Kurdistanê li hevdîtinên gel Cenab Serok Mesûd Barzanî û Cenab Nêçîrvan Barzanî hevdîtinan kirin ser mijarê damezrandina navendeke ji bo yekitiya sazî û dezgehên Kurd û Kurdistaniyan Ewropa yanî hate pêşniyar kirin. Her çiqas tê zanîn ev îdîa hate pejirandin. Hate zanîn, niha jî tê zanîn wekî piştî demekê namek ji bo nûnerên PDK'ê li Ewropa hatiye şandin û di vê namê de hatiye diyarkirin ku hemû xebat û pêwendiyên endamê PDK'ê gel diya Kurd rawestîne yanî qedexe kirin. Çima gelo? Sebeb çi bû birêz Adnan? Baş ez ê dixwazim ser çend pirsan bidim derbarê wê de. Ji kerema xwe gerim. Spas Belaxan. Rast e. Yani çûna cenabê Kekî Nabiye û Keya Îzol ser navê diya Kurdê nebû. Serokatiya Herêma Kurdistanê hatibû hilbijartin. Birêz Nêçîrvan Barzanî wê sond xwariba. Ji bo wê münasebetê hem Federasyona Swêdê çi li Ewropa bi giştî başûr tune Federasyona Swêdê nas ke pênase pê diketin. Ew ên dîti çaveyan pê neketiye an jî nas nakin û her wesa jî peywendiyeke qedîmî tarîxî dîrokî heye li gel Sovyeta kevin li gel Kurdên Sovyeta kevin ew jî hatine dawet kirin. Belkî wê bi wê münasebetê ya kek cenabê Kekûrî jî bûn behs kir û Kekeya jî behs kir. Hem çavpêketinek li gel cenabê Kek Mesûd Barzanî hem jî li gel cenabê Nêçîrvan Barzanî de ev mijara hatiye rojevê û her du aliyan jî gotê yanî tiştekî gelek baş e û pîroz e û divê bête kirin jî mayne. Lê dora Lê dora piştî ji xwe ev mesela diya Kurd gava hate rojevê. Ne tenê li Başûr, li Ewropa jî gelek hewlên dî hatine dayîn. Gelên kesên dî rabîn hewl dan ku ji bo diyasporekê ava bikin. Yanî belkî başiyeke di ya Kurdî jî ew bû çavê gelekan bi vê meseleyê ket. Gelek însan pê hişyar bûn û pêwîstî pê dîtin. Bes mesela Başûr bi rastî Bela Xan em wê nizanin ka sebeb çi ye û çima. Yani em zanîn camêrekî we wextekî demekê hate Ewropa got ez ji aliyê baregahê cenabê Serok Barzanî hatîme. No Tahîrê Hevramî erê de. Tahîr Hevramî belê. Belê belê. Çavpêketin li gel hindek însanan kir. Li Danmarka ji wek Komîta Federasyonê em pê re rûniştine xwarê. Pirsa ewil min jê kirî tu bi navê çi hatî, bo çi hatî? Got ez hatime hindê malumatan, înformasyonan kom bikem, wek raporekî pêşkêşî cenabê serok bikem. Ji bo diaspora Kurd. Her çiqas ez dizanim Kek Ednan, Serokatiya Diya Kurd di name ser navê cenabê Serok Mesûd Barzanî şand, lê tu bersîv negihîşte destê we. Li gorî we ev name gihîşte ber destê cenabê Serok Mesûd Barzanî an na? Hûn vê çawa şirove dikin gelo? Ez wek şexs û ez dibêjim gelek hevalên ku li nav Diya Kurdê de jî em wê qenaetê nînin ku ev name ne her wekî me şandî gihedine ber destê cenabê Serok. Çunkî mebesta helwesta cenabê Serok ji ya me cudatir nîne. Eger rêbazeke neteweyî be, eger rêxistineke neteweyî bête avakirin kî kesê çi şik li ser helwest û rêbaza cenabê Serok Mesûd Barzanî nîne yani însanekî Kurdistanî ye, neteweyî ye. Em cenabê Serok wekî partî, wekî şexsek, wekî yani rêxistinekê nabînîn. Lê ez wê qenaetê me, em wê bariyê danim ev name eger geheşt be jî bi şeklê me şandî negeheşte destê cenabê Serok û ew hewlên ku têne dayîn jî ez gelek maqûl nabînim. Çünkü xebateke netewî wek kek me jî destnîşan kir, wekî kek Welat jî gotî, xebateke hevbeşê ye hemû Kurdên cîhanê ye. Xebata diaspora ne ya beşekê ye, ne ya partiyekê ye û beşek partiyek jî çi ca vê xebatê nikare pêş bêxe. Ser nakeve bi vî şeklê. Yani me 50 partî hene li Kurdistanê. Eger em hemû yek deng bayn, yek helwest bayn, em hema yek partî bayn. Çima em 50 hana vekî. Diyar em nikarîne wê. Lê xebatên diaspora em dişên bikene yek deng. Ma ew mecal heye. Rezme yani gelek şertên me xetin me sor nînin. Ala Kurdistanê, welatê Kurdistanê, statuyeke Kurdistanê em pê dixwazîn. Ew ê ku vana qebûl bikin û ew Kurdê vana jî qebûl nekin bila xwe Kurd nezane. Şo Kurd nîne wê gavê. Yani Kurd jî Kurdistanê nîne. Bi we mebesti ew bersiv gelek zehmet ez ê gavê bidem ka aya bû çi. Lê Lê vê bêjim xem nîne bila her kes xebata xwe berdewam ke. Em ê li ser mijara xwe Rast e. Karê xwe berdewam bikin. De xebata xwe berdewam bikin. Eger kesek daxwaz kir li gel me jî kar bike, deriyê me hemû wextan vekiriye. Em hem dem amade ne ku li gel her kesî jî biaxivîn. Çünkü mebesta me şexsî û qazanca me ya şexsî vî tiştan nîne. Lê li gor agahiyan tiştek pirseke sa kek Ednan hêjka ser gotina we yanî ez kengê van tişta tu pê dihesim ez gelek berxwe dikevim. Li gor agahiyan dest pê ketine hin xebatên din dest pê kirine. Ji bona damezrandina navendeke din ya diasporaya Kurd li derva. Kurdish Kurdish Diaspora Center hûn vê çawa dibînin birêz nakî ez dixwazim vê pirsê bidime kek Mehmet wê vê çawa dibînin birêz Mehmet têkiliyên diya Kurd diya Kurd navenda diaspora Kurd derva hene gelo ewa teze hat tê damezrandin kek Mehmet. Belaxan spas bo pirsa we yanî spekulasyon Gelek in, meriv nekevin nava wan spekulasyona baştir e. Mama hatiye şandin, ketiye destê cenabê Serok Mesûd Barzanî yan neketiye. Ew spekulasyon e. Bi rastî bi sedan, bi hezaran komelên Kurd hene, dezgehên Kurd hene. Yanî Diya Kurd înîsiyatîfek, Diya Kurd hîn nebûye dezgeh. Diya Kurd destûra wê nehatiye qebûlkirin. Diya Kurd nebûye konfederasyon. Ji bo wê em vê înîsiyatîfê gavek gelek baş dibînin. Yani netzwerkek, peywendiyek Kurdên Ewropayê hebe gelek gelek baş e. Bibe konfederasyon, bi yek dengî xeber bidin ev tiştek îdeal e. Ev daxwaza me ye. Em ji bo wê dixebitin. Lê dezgehên nû yên ava dibin gelek baş e. Çima Diaspora Center ava nebe? Cihê her kesî heye. Em gelek pêkê xweş in. Eger Hikûmeta Kurdistanê a Başûr yan Parti Demokrata Kurdistan îmkanê wan heye, îmkanê wan hene, dezgeh ava bikin, xebata diasporayê bi wê dezgeha pêş keve em gelek kêfxweş in. Em pê nayêşin, em pê nayêşin ev tu nabe sebebek ku em ji hev cuda ne. Ez dibêjim civaka Kurd li Almanya 35 komelê endamê me hene lê Almanya bi seda komel hene. Em nikarin li navên Almanya hemiya bipeyivin. Em beşek ji wan in. Lê peywendiyê me hemû bi dezgava hene. Rojek bibe yani rojek ê bêt Almanya dezgehek ê netewî ê hebe. Belê. 90% Kurd ê du wan biçin. Ew roj ne zêde dûr e. Lê ev gora xebatê ye. Lê em gelek pêxweş in ku hikûmeta Almanya di nava dezgehên Kurd da me nas dike. Me wek muhatap dibîne. Wek nimûne sibe zîrweyek heye bi Serokwezîr Xanim Merkel va. Ez bi navê civaka Kurd em ê bi vîdeo konferansê de normal Gel Angela Merkel belê ew Gipfel yani ew zîrve qonaxa wê da çêdibe lê ji ber nexweşiya koronayê sibê bi vîdeoyê dibe. Ez bi navê Kurda ez ê têkevim vê vîdeo konferansê du saet û nîv civîn dest pê dike û ez ê biaxivim. Min dixwest bêjim ev Diaspora Center ava bibe em silav dikin. Em hêvî dikin rojên pêş peywendiyê me bi wan re hene û em ê bikarin hev re bixebitin. Em çûm Kurdistanê bi delegasyonek civaka Kurd li Almanya par. Em bi fraksiyonên partiyên di parlamentoya Başûrê Kurdistanê de pê Mislimana ê hemiya re em rûniştin. Me got çima wezîrek yan dezgehek wê ji bo diasporayê nîne, wezaretek ji bo diasporayê. Welatek hemwelatiyê wan li Almanya hejmara wan ji me gelek kêmtir e. Wezaretê wan hene, diasporayê hene. Integrationsministerium heye. Me ji fraksiyona Partî Demokratê Kurdistanê xwest, Yekîtî Niştiman, me ji Goran re got, hemî got wela û pêwîstî heye. Lê baş e Başûrê Kurdistanê nebûye dewlet, lê wek nîv dewlet e. Nîv dewlet ev pirs hatibû pêş de kişandin kek Mehmet. Yani wezareta diasporayê pê ava kirin. Lê nebû. Gerek dara bavêjin. Eger ki Başûrê Kurdistanê alîkarî dike, biroyek li vê derê ava be, sentrek bibe, bi Kurdan re peywendiyên xwe baş bikin. Na, zanî kek Mehmet. Almanyayê dijîn her çar perçeyên Kurdistanê em selav dikin. Ev tu ne astengek ji bo xebata te. Ez fehm dikim, ez yanî hestên te fehm dikim, te cenabê te got wekî hûn şad dibin, baş e, ez nabêjim. Yanî sê Kurd çê topî ser hev dibin, du partî çê dibe, ev problema me heye. Ez seba çi dibêjim zanî kekî Mehmet? Yanî li gorî we gelo hevce bû ku li Ewropa di navendên diaspora werin afirandin. Ev ê yanî ev ê nebe sedema perçebûna diaspora ku li Ewropa ez bona wê yekê ber xwe dikevim. Ma ne çi dê navendek xurt yekgirtî çêkiribe ku bibiya yekdengiya Kurdên her çar perçeyên Kurdistanê yên diasporayê. Dûrî berjewendiyên partiyên siyasî bes berjewendiyê gelê Kurd de be. Yan çima wisa çêbû? Ez bona wê yekê dibêjim yana bira çêbe ne problem e. Yani Na, wala ez tu astengî nabînim, yani ez wek konkurenzî nabînim. Ev baş e. Li Almanyayê bifikirin, Almanyayê 10 heb federasyonên bi navê Kurda hatine amadekirin hene. Lê hene. Lê komelin navê xwe federasyon kirine, yani hebûn û nebûna wan çiqaye meriv kare ew bike. Ji bo wê tu astengî nîne û dezgehek we gotin me tenê di medya de xwend ew kar tê meşandin bira ava em ê xebata wan bibînin dixwazin me va peywendî deynin bipeyivin hîn pêk nanîne binêrin projeyê wan çi ne em ê karin bi hev re çi bikin ez bawer im rojê pêşda em ê bikaribin bi hev re bixebitin tu astengî ez nabînim. Saeta te xweş kek Mehmet. Merivek maqûl. Wekî we gerekî divê ay gotinê te gelek bi xweş hatin. Bira bikin em ê bibînin. Bikin em ê dilşad bin. Nekin jî dî ev gunê we ne. Yanî we cenabê we jî jor da got wekî berî wan rojan bûyereke gelek xirab çêbû ez nikarim derbarê wê de em nepeyivin. Berî du rojan yanî du bûyerê li Bexda endam û alîgirên Heşda Şeibî avaya Partî Demokrat Kurdistanê û ala Kurdistanê şewitandin. Belê PDK aliyên hikûmeta Iraqê agadar kiribû ku tiştekî xirabê çê belê hêzên ewlekarî yên Iraqê jî yanî riya xwepêşandaran vekiribûn yanî û dewsa ku riya wan bigirin wana riya wan vekiribû hêzên ewlekarî yên temaşe dikirin yanî wê çawa dişewite ev ofîs. Gelo ay bona tiştê wisa ay bona van bûyarên xirab Zanî çiqa pêwîst e diaspora hebe li Ewropayê wekî ev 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 biyar belayê dinê bike. Yanî li gor cenabê we dibe ev yek bi hûn çawa ez wisa fikirîm wekî ev salvegera xiyaneta 16 Cotmeyê we were girêda hatibû girêdan. Yanî rast e dibêjin wekî ji bo nivîsara birêz Huşyar Zebarî endamê Polîtbîro PDK'ê ser hesabê xwe yê Twitterê nivîsîbû ku beşek ji mîlîsan li ser asayîşa Ramyaya Iraqê bûne metirsî yanî viya dikine sebeb. Lê li gor min Heşda Şeibî xwest salvegerê wisa bide kifşê kî we kî kek kek Ednan kerem bike besî wê pirsiyeke tu bidî çawa difikirî? Spasên Belaxan. Rast e yani tiştekî şermizariyekê gelek gelek mezin e. Yani Gelek gelek baş. Yani redkirina an şewitandina remzeke remzeke netewî, remzeke qutsal, remzeke pîroz elbete inkarkirina an jî şewitandina wê miletê yani hest eve ye. Yani ne tehemulkirina miletekê ye, welatekê ye. Eger çi dibe bila bibe her mirov çend dijminahiya welatekî an kesekî an rêxistinekî jî bike lê remzên netewî ne ew in ku mirov binpê bike, pêpes bike, bişewitîne û kirêtahiyê pê bike. Ev jî seviya wan nîşa de yani aya çi qedar însanên hemdemî ne, çi qedar însanên zana ne, çi qedar însanên xatira xwe digirin, qedrê xwe digirin. Ew seviya mistewayê wan e ji ber wê yekê cihê rûreşiyê yani hemû dem dezgehên Kurdî, hemû şexsiyetan yani li ser medyaya ku em dibînin vê helwestê gelek gelek bi tundî rûreş dikin û nerazîbûna xwe tîne ziman. Û heceta nivîsa cenabê Huşyar Zêbar jî hecet e yani eger bête wê watê bila çi Kurd wextê çi Her ev sebeb e. Her gava Kurdek dawa tiştekê bike, dawa mafê xwe bike, dawa Kurd gerek dengbirî bin. Baregehake bişewitîne û ale bişewitîne an mirovan bikuje. Tê wê mane yani çi tehemil li Rojhilata Navîn çi Tirk bin, Ereb bin, Ecem bin li gel Kurdan nîne bi çi şêwan jî qebûl nakin. Lê em realitekîn wê derê, em miletekîn 50 milyonîn, em heyne dê her hebin, em ê kelemek bin li çavê wan da ew bixwazin nexwazin, bixwazin em cîranê gelek baş in, nexwazin jî em dîsa cîranên bila xwe baş ne. Lê ez nikarim belê gelek spas bona bersîva we birêz Adnan. Yani di 16 Cotmeyê yan na di napêr 16 Cotmeyê bû weke belgeke reş kete dîroka Kurdên Kurdistanê hezar mixabin hûn zanin 16 Cotmeyê 2017 bû sedema dagirkirina axa yani 51 selefê axa Kurdistanê sa dinivîsin û şehîdbûna bi dehan kes û koçberbûna sedan hezar û destpêkirina prosesa erebkirina navçeyên Kurdistanê ez tiştekî dixwazim bêjim gelo ne hewce ku Kurd ez dibêjim ne hewce ku Kurd dijminatiya hev bikin û bêyî wî jî gelek neyarên Kurd hene mixabin Kurdan hene. Yani van rojan daxuyaniya civaka piştevanî hevkariya gelê Kurd bi serokatiya birêz Yuran Abîv di daxuyaniyek belav kir. Tê de ecizbûna xwe ji bo şewitandina ofîsa PDK Alayê Kurdistanê li Bexdayê ragihand. Serokatiya Komara Iraqê jî xwe digiravî şewitandina ofîsa PDK li Bexdayê şermezar kir. Her wiha fermandarê giştî yê hêzên Sûriyê Demokrat birêz Mazlûm Kobanî jî ser êrîşa Heşda Şeibî peyam belav kir û nerazîbûna xwe nîşan da. Gelek partiyên siyasî yanî van rojan daxuyaniya didin. Hûn çi dibêjin birêz Mehmet ez dixwazim ji we pirs bikim yanî. Diya Kurd di vê derbarê de yanî tiştekî hazir dike yanî plana we de heye hûn jî yanî daxuyaniyek belav bikin ser wê bûyarê? Belê, Diya Kurd îro beyanek belav kir vê erîşa ser dezgeha Partî Demokratî Kurdistan li Bexda. Belav kir erê wê? Belê belê, ala Kurdistanê. Saeta we xweş, baş e. Protesto kir û Me wek federasyonên cuda cuda zî daxuyanî da. Bi rastî ez bîştavî wek hat gotin Îran pişt vê hêza terorîst e. Ew emirê wê ji Îranê tê û ne Tenê ev întervîya zibarî bû, ew berê wê zî nîşanên hin erîş hatin kirin. Mesela berê wê çend hefte rakêt hatin hatin erîşê bi rakêta erîşên Hewlêrê kirin. Ew zî Hizbî Şabî bûn. Piştî wan wek peymana peymana nabêna hikûmeta Bexdayê û Herêmê Kurdistanê de hat îmzekirin ser pêşeroja Şingalê, Kurdên Şingalê. Belê peymana. Niha jî PKK dibe riya wan digire. Belê belê yanî astengî hene û zanin Kurdistan pêş ve diçe hikûmeta Herêmê Kurdistanê cidî ye û bi êrîşên terorîstî dixwazin hin tişta xirab bikin lê ev êrîş bi rastî diasporayê Kurdan dike yek. Kurd wek di sê rojên dawiyê hemiya hişyarbûna xwe şanî dan, protesto kirin û piştgirtiya xwe bi hikûmeta Herêmê Kurdistanê û bi Partî Demokratîk Kurdistana Başûr ve Anî ziman, Em wek erîşên xwe dibînin. Çunku dijmin ala me dişewitîne ji ber ku ew ala Kurdistanê ye. Kurdistanî hemû gerek ji wê ala rengî re xwedî derên û ew zeîfbûna dijmin e lê em bizanibin paşvî Îran heye. Em ji Amerîka û ji Yekîtiya Ewropayê gerek bixwazin hîn ambargoyê tûj dijî Îranê pêk bînin û piştgirtiya xwe gelê Kurdistanê û partiyên ku li Kurdistanê hene alîkariya wan bikin. Em gelek kêfxweş bûn ku wek we anî ziman cinavê we anî ji hemû parçeyên Kurdistanê partiyên siyasî piştgirtiya xwe bi hikûmeta Herêmê Kurdistanê re û Partî Demokratê Kurdistanê ve Anî ziman, dezgehê me yên demokrat zî ev ji gav avêtin û em van êrîşên hovane protesto dikin. Zanîn kek Mehmet, em dibînin wekî di nîjadperestiya dijî kurdîtiyê de tirk, faris, ereb têne cem hev. Çima em ji bo daxwazê cîhanê, ji bo berjewendiyê kurdan yekitiya xwe ava nakin? Tê zanîn ku nava partiyê kurdan de hevrêzî, yekgirtî tune ye, ev ne tiştê veşerdine ye û cenabê we jî got û yanî kengî kurd têne cem hev şerê hev di dikin û bi hev re xayîntiyê dikin mixabin. Yanî dem hatiye guhertin. Divê Kurdên her çar perçeyê Kurdistanê, Kurdên dervayê welêt xebata xwe gor we yanî li gorî demê gerek biweşînin. Hûn çi dibêjin birêz Mehmet yanî di wî warî de? We got lê dîsa dixwazim hinek. Ez dibêjim yanî em ji dev ji dijminatiyê berdin. Em xeletiyên partiyên xwe bêjin. Xeletiyên partiyên min hene. Di dîroka me de hin firset ketin destê me me neanîn. Belkî bi cî neanîn piştî referandûmê. Lê meriv piçek pêş ve binêre yanî pozîtîf hin tişta binêre. Kurd dijminatiyê hev nekin. Zivanek normal, zivanek ne tûj dijî hev. Em nûnerên yek miletî ne, em Kurdistanî bifikirin. Ji bo me hin Kurdistan, ala Kurdistan, zivanê me, pêşeroj tiştê girîng in wek dibên xeta sor bin gerek. Yan cudabûna me heye hin tişta de hene. Lê ez dibêjim hin tiştan pozîtîf. Pirsê disa hene ku gerek em yek bin. Erê. Lê ez piçek objektîf û pozîtîf bi pêşeroja Kurda dinêrim. Ez dibêjim îmkanê hîn çêtirê bên, yanî her tişt ne dereng e. Em rêyek baş dane. Ez hêvî dikim ev sîgnal ji Başûrê Kurdistanê bên. Dewletbûn ji wê derê dest pê bike. Em jî hêvî dikin. Dewletbûna wan em ê hin perçeyê din û diasporayê jî karê me jî rehet be. Bi vê şiklê em ê dibêjin em ê pêş kevin. Gelek spas. Em heka derbazî ser yanî ser pirsa diasporayê derbarê diasporaya Ewropayê bibin. Birêz welat ewe bêdeng mayî. Yanî gelek Kurd diaspora dijîn em zanin û ser kar û xebata Kurdan li Ewropayê û ser rewşa diaspora Kurdan cenabê te çi dikare bêje birêz welat û gelo Kurdên Ewropayê di strukturên dewletê de gelek in û pevgirêdana we van re heye gelo van parlamentara re yanî şaredariyê bajêr re hene kek welat? Belê, bi rastî berê bêm ser bersiva wê pirsê min dixwest amaje bi du gotina bikim ku li vir hatin kirin. Yek yeke mesela yekgirtina Yeketiya Kurda li diaspora ez bi rastî gelek girîng dibînim. Li ber vê jî dema ku ew hereketên cida cida çêbin, eger neteweyî jî bin, eger bi hizr û bîrên erênî û pozîtîv jî hatin çêkirin, dema ku cida cida bixebitin, bi hev re nebin, wê demê em dîsa jî tûşî pirsgirêka dibin. Yani ew hêza me, hêza ku me heye belav dibe di nav aliyên cida cida de, em nikarin bi hev re karekî baş bikin. Wekî kek Mihemed amaje kir, bo nimûne li Almanya dema ku 10 alî xwe wekî federasyon bidin xuyakirin, eger ew 10 bila 10 nebin bila 5 bin, ew 5 bi hev re ban, gelo hêzekî çawa me wê li Almanya heba dema ku belkî zêdeyê milyonek Kurd li wê derê me hene, me wê bikarîba bibin hêzekî xurt ku bandorê li ser siyaseta Almanya ji danê, nek tenê ya ku alîkariya Kurda û civaka Kurdî bike. Ew hewlên ku li Başûrê Kurdistanê ve jî tên kirin, bi rastî em vê vekî vê rewşê dibînin. Rewşê rewş tewlîhew dibe dema ku federasyon hene, komeleyên Kurdî hene li welata, partiyên siyasî herî xebata xwe dike. Êca aliyek din jî wekî aliyê çarê bê vê xebatê bimeşîne. Eger hewl bi wê nebe ku ew kar û xebatên heyî nêzûkî hev nebin, ez vê wekî tiştekî gelek pozîtîv nabînim, çun ew hêza ku me ku heyî li derveyê welat dîsa belav dibe. Ew karekî ne baş e. Îca li ber wê jî niha du tişta ez dixwazim bêjim bo her aliyekî, her kesekî ku bixwaze di nav diasporayê de kar bike, du tişt gelek giring in. Yek, ew mêjû û dîroka Kurdên diaspora nabê bê binpêkirin. Wekî çawa me got, berê komele çêbûn, komele bûn federasyon, rêxistinên Kurdî çêbûn, çalakvanên Kurd li diasporayê kar û xebatê dikin. Yani ew gere rêzek ji vê xebatê bê girtin. Yani ew nikare mirov nikare vê ji bîr bike dema ku bixwaze xebatekê bo diasporayê bike. Xala duê jî ku bi rastî gelek giring e, civata me û civaka me li diaspora jî li Kurdistanê jî belav e. Yani em nikarin bi îdeolojiyekê yan bi partiyekê re girêdayî bin. Yan hereketekî neteweyî jî nikare wiha be. Yani pêwîst e karek bê kirin ku hemû aliyên Kurdistanî xwe tê de bibînin. Ji dema ku hereketek bikeve bin kontrola aliyekê de, vê demê aliyê din mirov bixwaze nexwaze jê dûr dikevin. Ew jî tiştekî wiha ye ku dîsa jî hêza me belav dike û em wekî çawa heta niha me nekariye diasporekê xurt û bihêz biafirînin, bo dûarojê jî dîsa dibe û pirsgirêk. Lê hêviya min ew e, hêviya min li rayedarên Başûrê Kurdistanê bi taybetî û aliyên Kurdî û hêzên Kurdî hemû ew e ku piştgîriya diasporayê bikin. Nek bên hêzek nû biafirînin. Ew hereket û ew karên ku hatine kirin eger lawaz jî bin, eger karên wek pêwîstî nehatî bin kirin, lê li ber wê ku structurekî, li ber wê ku. Rêxistin û komele û federasyona û hatina damezrandin em neyên yên nû çêkin lê em desteka van bikin, em piştgiriya van bikin, em bikarin bi vî avayî diyasporayê bihêz bikin. Diya Kurd jî bi rastî li ser wê binaxê hatiye damezrandin. Yanî hewl heye bo damezrandina wê ku ew federasyonên heyî bikarin di bin çetek de kom bibin. Pêwîstiya me bi alîkariya hemû aliya heye. Ew rêxistina ew hereketa ku heyî hereketekî neteweyî ye. Ala Kurdistanê, serxwebûna Kurdistanê, gelê Kurd, zimanê me, hemû tiştê me hemû bi wan pîroz in. Em li ser vê binaxê kar dikin. Li ber wê jî tu kes û aliyek nabe me li hemberî xwe bibîne. Em dixwazin bibin beşek ji dengê diasporayê, dengê Kurdistanê li diasporayê. Em bikarin diasporayê jî bihêz bikin. Yanî civaka me, civaka ku niha çend milyonî ye li derveyî Kurdistanê dijî, ew bûye beşek ji wan welata, welatê ku em lê dijîn. Niha rojekê Kurdistan jî serbixwe be, dîsa jî Kurdên me wê li Fînlandê û li Almanya bimînin. Lê em çawa karekê bikin ku ew civake herwiha ser serkeftî bimîne û girêdayî bi Kurdistanê bimîne û Kurdayetî li vir ji nav neçe, Kurdayetî li vir bihêz bibe. Zarokên Kurd nifşên nû ku li vir van welatana mezin dibin bi doza Kurdî û bi netewa û ferheng û zimanê Kurdî ve girêdayî bin. Ew tiştên biha ji me re gelek girîng in û ew xebata diya Kurdê jî ji bo karekî biha ye. Li ser pirsa berê li ser pirsa hêrişa Heşda Şe'bî bo ser navenda Partî Demokrat Kurdistan û şewitandina Kurdistanê em vê bi tundî şermezar dikin. Hereketekî wiha nemirovane ye, hereketî wiha hovane ye ku dijî Kurdistanê hatiye kirin. Ne girîng e ew kîjan partiya Kurdistanê be li her derekê cîhanê be dema ku hêriş bê ser aliyekî Kurdî hêrişe li ser Kurdistanê wekî dostên jî amaje pê kirin. Lê rastiyekî me jî heye niha piştî ku Kerkûk hat dagirkirin pişta Kurda bi rengekî şika yanî ew Heşdê Şebî ku karî li cihekî wekî Kerkûkê hêzê pêşme hêza pêşmerge hêzekî Kurdistanî bişkîne û wan devera dagîrke ewan li ba me dibêjin sexoş hûn yanî gelek xwe mezin dibînin li ber wê jî her derfetek bo wan çêbe ew dixwazin îradeya Kurdistaniya bişkînin dixwazin bêrêziyê bi Kurdistanê û Kurdatiyê bikin lê pêwîst em Kurd yekgirtî bin yanî di rewşekî wiha de mirov di sosyal medya dibîne bi rastî ez belkî rexnaya min zêdetir ji Kurda jî be di wî warî de yanî Kurdên wiha niha hatine li sosyal medya de axivin dibêjin ew heqê wan e û nizane we çi ye û piştgiriya dagîrker e û piştgiriya dijminê Kurdistanê dikin. Bi rastî ji wan re şerm e. Bi rastî karekî wiha yanî hestekî wiha ku di nav civaka Kurdî de çêbûye cihê metirsiyê ye. Yanî aliyê Kurdî jî pêwîst e li ser vê zêdetir kar bikin. Yanî çawa dibe mirovekî Kurd di nav Kurdistanê de bê bêrêziya hember ala Kurdistanê, hember aliyê Kurdî, hember îradeya gelê Kurd wekî tiştekî baş bibîne. Yanî ew tişt bi tu awayî nayê qebûlkirin û pêwîst e hemû aliyek vê şermezar bikin. Eger bêm ser pirsa te li ser kar û xebatê me yê diasporayê û yên diya Kurdê ez bi rastî karê me wekî destpêkek dibînim. Yanî ew kare belkî pêwîst bû berî 20 sala hatiba kirin, berî 30 sala hatiba kirin. Direng e, lê dîsa jî direng jî ew kare bê kirin baştir e ji wê ku neyê kirin. Lê bi çawa be û çawa kare wê serkeftî be ew girêdayî her aliyekê Kurdî ye li diasporayê girêdayî. Pispor û zanayên Kurd e, kesên çalak e, kesên ku hesta neteweyî di nav wan de heye. Yanî pêwîste destekê bidin bo karekî wiha, pêwîste xwe di nav de bibînin, piştgiriya wê bikin. Ew kare karekî gelekî mezin e, bi çend kesa û çend aliya nayê kirin. Pêwîste em hemû bi hev re bin û ew gotina ku em her roj dibêjin bawer nakim çi gel çi gel û neteweyekê zêdetir ji Kurda behsî yekgirtinê bike lê wextê ku hereketek bû yekgirtinê çêbe çawa miro piştgiriya wê bike çawa miro nebe asteng li hemberî wê eger nekare alîkar jî be. Gelek spas, gelek spas. Miletê Kurd li berî dayîşa hov bedelên mezin da, bi can û warên xwe nirxên mirovatiyê parastin. Rojhilata Navîn Kurd hemû derecen de xwe dan roleke sereke ye lê çima dema mijara serxwebûna Kurdan derdikeve holê hemû bi yekdengî dijî vê derdikevin û çima hê jî Ewropa, Amerîka, Rûsya, Brîtanya Iraqekî bi hêz û yekperçe diparêze lê û pişta Tirka digire, pişta Iraq lê pişta lê kes yanî lê pir kêm piştgirî didin pirsa Kurd birêz welat. Yanî em der barê vê pirsê xeber de dîsa bi yek yanî perçeperçebûna me ye, bêtifaqiya me ye. Ez wisa difikirim, ne wisa tu çi dibêjî kek welat? Ez ez sê xala bînim ziman li ser vê. Xala yekê xala yekê bi berjewendiya girêdayî ye. Yanî dema ku aliyekî derve, Amerîka be, Rûsya be, her her aliyek be, bixwaze piştgirî bide Kurda, ew berî her tiştî ji berjewendî û qazancê xwe dinêre. Gelo em piştgiriya Kurda bikin, dewletek Kurdî li wê derê çêbe, xêr û qazancê wê wê zêdetir be ji ew xêr û qazanca ku niha wan li deverê heye. Ew pêwîste Kurd bersiva wê bidin. Gelo xêra Kurda wê zêdetir be ji bo ji bo berjewendiyan zilhêzan yan ne. Yanî pirsekî gelekî giring û stratejîk e. Hêwî dikim aliyê Kurdî li ser vê bifikirin. Xala duyê ku bi rastî yek yek yeknegirtina Kurda ye yan piralîbûna Kurda ye. Dema ku li dîrokê dinêrin aliyê derve jî dibînin ger piştgiriya aliyekê bikin yan diger aliyekê din bin dibînî aliyê din li hemberî wan derdikevin. Yanî Kurd wekî hêzekî wiha ku ew bikarin baweriya xwe pê bînin. Yani gelo em wekî netewe em dikarin bibin hewpeymanekî wiha ku li gel welatên zilhêz ku piştgiriya me dikin, bibin hempeymanekî wiha ku ew baweriya xwe bi me bînin. Yanî wiha nebe ku rojekê wekî di mesela Kerkûkê de cem disa bînin ziman. Aliyên derve piştgiriya Kurdistanê kirin di şerê dijî DAIŞ'ê de. Lê dema ku dibînin hindek ji Kurda li hemberî wan derdikevin. Hindek ji Kurda aliyên Kurdî bû nimûne destekê didin hêzên Îranî ku Belê, belê. Ku li wê deverê ne yan yan piştgiriya Tirkiye dikin. Yanî Kurd Kurd ne Kurdan nekariye yek yek helwest bin di wî warî de. Ew bi xwe jî pirsgirêkê bo bo welatên derve jî çê dike ku çawa li Kurda binêrin. Gelo wê bikarin Kurdan wekî hevpeymanek bibînin ku di hemî warî de cihê baweriya wan e. Yani ew bi xwe yek jî yek yek ji pirsgirêkan e. Xala sê jî ku bi rastî gelekî ji me re pirsekî pirsgirêkek mezin e. Kurdistanê ew cihê ku em lê dijîn deverekî gelek stratejîk e. Welatê me ketiye cihekî ku li her çar dewra hatiye girtin ji alî dagîrkera ve. Yani rêyekî me ya vekirî nîne bû dinyaya derve ku girêdayî wan dagîrkeran nebe. Dagîrker jî her tim yekgirtî ne. Yanî eger pirsgirêkên wan navxweyî jî hebin li dijî hev jî bin dema ku tê ser pirsa Kurd û mesela Kurdî ew hemû yekgirtî ne û di mesela referandûmê de jî me dît yanî rê hemû rê ji Kurdistanê girtin lê dîsa jî. Ew pirsgirêkên heyî jî mirov bîne ziman. Dîsa jî hêviya min bi Kurdistanê heye, hêviya min bi wê heye ku gelê me vê armancê xwe û rojekê vê serxwebûnê bi dest bîne. Dema ku em îro 50 milyon bin, piştî 10, 15, 20 salê de em dibin 80 milyon, 90 milyon, 100 milyon. Yanî gelekî ewqas mezin li deverekî wekî Rojhilata Naverast nikare, yanî tu alî nikare vê berçav negire. Yanî neçar e ku ew pirs ew pirsa Kurdî neçar e bi rengekî bê çareserkirin. Lê de berî her tiştî de pêwîst em yekgirtî bin. Ew gotina gotina dawî bû vê meselê. Gelek spas, gelek spas. Ez nikarim naka dereqa rewşa herêmên Kurdan, Rojavaya Kurdistanê ku dagirkirî ne ji we pirs nekim. Yanî em baş dibînin ji ber êrîşa çekdarên opozisyonê girêdayê Tirkiye ve xelkên Efrîn, Serêkanî, Girê Spî bi dehan hezar koçber yanî koçber bûne, rewşa wan gelekî xirab e û pêvajoya erebkirina wan herêman taybetî Efrînê yanî berdewam dibe û zilmkariya rejîma Tirkiyê li ser xelkên wan her sê bajaran her diçe zêdetir dibe kuştin, revandin û talankirina mal û warên Kurdan dirêj dibe û cenabê te jî got kek welat wekî elbet jî rastî jî bêtifaqiya me ye yanî tinebûna yekgirtiya me ye çima û cîhan jî hemberî van pirsgirêkan navçeyên Kurdan yan Rojavayê Kurdistanê bêdeng dimîne. Gelo diya Kurd dikare bi yanî wanî ev êş û azarên xelkê me bigihîne civaka navdewletî û rêxistinên Yekitiya Ewropayê? Birêz Ednan dixwazim hûn bersîva vê pirsê bidin û nêrîna we pirsgirêka navçeyên Rojava yên dagirkirî dê çawa dikare çareser be gelo? Birêz Ednan. Belê Bela Xan. Bela Xan elbete ki ev pirseke siyasî ye. Yanî em Vê wekî baş zelal bikin ku Diya Kurd rêxistineke demokratîk û sivîl e. Ji komelên Kurdî pêk hatiye. Ajandeyeke siyasî Diya Kurd nîne ji bo stratejiya ji bo damezrandina Kurdistanê an jî destxeriyekê li nav xebata siyasî li Kurdistanê bike. Ev hedefa me nîne. Yanî bes wext cenabê te gotî yanî Başiya diya Kurd wextê dest pê kirê mesela diyaspora hate rojevê. Berî sê sal berî niha me çi aliyên Kurdî ne li aliyên hêzên siyasî ne jî aliyên federasyonan ne aliyên komelan ne jî şexsiyetan ve kesî behsê diya Kurdî nedikir an diyaspora Kurd nedikir. Yani diyaspora Kurd hebû her derekê komelek hebû nebû xebatên serbixwe bûn û bandorek giranahiyek zilhêziyekê yani wisa nebû nav. Bi destpêkirina xebatên diya Kurd de gelek kes hişyar bûn. Gelek kesan çav pê ket ku ho lere zemîneke li ser vê zemînê em dikarîn xebatekî bikin. Û em pê re hesîn mesela gelek rêxistin hene li Ewropa li diaspora dest pê kirine vê goyê behsê Kurdistanê serbixwe dikin. Yani wek hêzên medenî ne, hêzên de komeleyî ne, siyasî ne, sivîl in lê Behsê stratejiyê bo Kurdistanê dikin. Baş xirab, elbette ke her kesek gor xwe divê bişopîne. Lê wek diya Kurd, wek diaspora Kurd bi qenaata min em divê baş ji hev cuda bikin. Xebata siyasî li Kurdistanê bi aliyê hêzên siyasî divê bête. Na kek Ednan, zanî çi got bêje? Salvegera êrîşa Tirkiyeyê ser Rojavaya Kurdistanê û girtina bajarên Girê Spî, Karês yanî Serêkaniyê 76 rêxistinên mafê mirovan û rêxistinên civaka sivîl nameyek derbarê rewşa Serêkaniyê Girê Spî ji Netewên Yekbûyî Yekitiya Ewropayê re şandin û daxwaz kirine ku kar ji bo vegera xelkê yanî xelkê her du herêman bo bo malên xwe û derxistina hêzên dagirkar yanî bê kirin. Lema min got yanî hûn jî wek civaka yanî ji bo parastina mafê mirovan ne wisa hûn jî rêxistinî yanî wî wî warî da jî karê we heye. Bela xan yanî Erkekî cîvatika an erkekî diyaspora kurd jî ew e li van mijarane de vana zindî bihêle li gel wan dewletên ku li tê de heyî, li gel Parlamento Ewropa, li gel Yekîtiya Ewropa, li gel hemû wan damdezgehên resmî evê rojê bîte rojevê roj bi roj derê wan biqute yanî aramiyê nedete wan. Ev wezîfa me ye. Tê ben vê bikin. Belê bira rehet rûnenên bi derê wekî bizan bine probleme ye. Yani ew rewşa vê govê Girêspî li Efrînê û li Serokkaniyê heyî cihê daxeke gelekî mezin e. Lê bi hemahengiya Amerîka û Rûsya û Tirkiyê hate kirin. Her wesa bi ew me jî yani em wek Kurd yekrêziyek me, qudretek me, quwetek me hevkarek nebû. Eger em bêjin çend Kurdên 5 milyon 4 Kurdên li Rojava hemû yek xelek jî ban belkî dike Tirkiye ev zulm nekiriba, Rusya dê ev rêye dabayê, Amerîka dê kiriba ji ber ku berjewendiyên wê dixwazin. Lê kêmasi dilê me pişta me qahîmtir bû em dîsa wê kelimek ban çavê wan da. Ez hêvîdar im ev tiştê ku kê welat jî gotî yani hem berjewendiyên dewletan hem jî xiyanetkarên nav me da elbeteke hene dê her hebin jî. Yani li dîroka dünyayê bera xwe bide hemû wextan xiyanetkar her hebûne. Çi xiyanet hemû mileta heye. Na millet berjewendiya şexsiye, berjewendiya hizbiye, berjewendiya şexsiye zêde ye. Yani ku çar quruş para derekê xelkê xelkê xwe difirûşe û wijdana xwe jî difirûşe. Ev dê her hebin lê cihê şahnaziye ku Kurd piranî yani dijî vê xiyanetê ne ku ew xiyanete reş kirin, nalet lê barandin, em dê her lê bibarin jî. Lê ev wezîfa me wekî diya Kurd elbette ki em bikarin xwe têkûstir bikin, em xwe bihêztir bikin, em xwe zêrtir bigihîne ba hev. Baweriya te bêtin li diaspora em dê roleke gelek mezintir bileyîzîn. Eger yani wekî cenabê İsmail Beşikçi got wextê behsê Kurd tê de kirin dünya de koalîsyoneke ve şart dijî Kurd û Kurdistanê hatiye avakirin li hemû cîhanê, hemû dewletê. Yani dewletekî wekî yani ku çi erzişa û belkî ser sethê dünya de nebe lê gava mesela Kurd hat ew jî digel serdestan gel zilhêzan dijiyetê Kurda diketin. Bês ev e çawa bişkêtin, ev e bi qudreta me dê bişkêtin, ev e bi yekrêziya me dê bişkêtin, ev e dê bîr û baweriya me bi xwe, me bi xwe bê bişkêtin. Ev ê jî pêwîstiya me lobiyeke gelek gelek bi qudret heye. Cenabê te baş zane yani 10 milyon Ermeniyan 3 milyon li Ermenistanê dijîn. Ji 14 milyon cihûyên dünyayê 6 milyon 7 milyon cihû li İsraîlê dijîn. Lê ew ên dîti piştevaneke quwetin, qudretin bo wan bi hemû aliyê, aliyê aborî û aliyê siyasî û aliyê civakî da. Me pêwîstî bi vê heye. Me qudret, me millet heye, me xelk heye. Be yek rêzî bo me gelek gelek muhim e. Em baweriya xwe bi xwe bînîn û baweriya xwe bideyne hevdu û piştîvaniya hevdu bikin. Eger xiyaneta 16 Oktoberê neba, heştê şe'bê heyata xwe me neşê bête Kerkûkê da. An jî bi wî asanî neda, dê hezaran dê gelek xwînriciya ba eger hatiba jî. Xiyanetê çênebiya riya wan ve nekira gerek wana hêzên pêşmerge derxistin ji wê herêmê. Lewma pisa heşta şaybî rehet kete. İran jî, Iraq jî bi hemû qudreta xwe ve hatiban jî bi wê asaniyê, bi wê rehetiyê neketine Kerkûkê, 150 an jî 149 axa Kurdistanê nekete bin destê dijminan. Lê xiyaneta an xiyanetkaran rê da ber wan. Lê ew rûreşin, dê her rûreşî bin, ew toqa ne'letê wê islahê wan da be heta ew dimînin, ew bîra kesê naçitin. Ya mayî hêviya min ew e, ev hêzên ku nevê goye kek wala jî, kek Mehmet jî behsê kirî, em li diaspora destê xwe ji berjewendiyên şexsî û yên siyasî bideyne aliyekê, berjewendiyên netewî, millî bideyne pêşiya xwe, me qudret heye lêre. Wextê ez sala 85 hatî Danimarka, li dermanxanan, li nexweşxanan, li cihên kargehan da belkî her ji sedan an jî hezaran yek insanekî serreş hebû. Tê de nebûn. Ew ên heyî hemû li karxanan da dê kartîn kî yani jiyan û rojane da diyar nebûn. Îro tu here çi kargeh, çi karxane, çi cih nîne ku yek an du an sê biyanî tê de nebin. Bi sedan, bi hezaran akademisyenên Kurd hatine geheştine vê gavê. Li parlamentoya heme parlamento Avrupa da Kurd tê de hene kêm yek, du, sê her çend bin tê de hene. Yani em şên vê potansiyelê ji bo berjewendiyên netewî, ji bo qazanca milletê xwe bi kar bînîn. Ev jî dixwazin insanên Kurd in, Kurdistanî ne, dilsoj in, her çend piraniyan Avrupayî jî bin, lê rehek Kurdî li gel wan heye û dixwazin xizmeta vê rehê bikin. Gelek spas, gelek spas. Daha diyar e ku rewş Rojhilata Navîn yanî nerehet e, aloz e û di vê rewşê de li bet jî çawa min serî da. Bernameyê me bi nav kiribû diaspora xurt ev pişta xurt e. Dibe jî mirov nikare bê pişta xurt xwe biparêze. Ne wisa. Û Konfederasyona Diaspora Kurd ya Ewropa û ya Swêda berê dikare bo berjewendiyê Kurdan bibe lobiyek xurt. Peydakirina dost û hevalan dibê kar û xebatên mezin bêne kirin ji bo belavkirina agahiyên wan dereq û biyarên wisa ne baş û ser pirsgirêkên Kurdên hemû beşên Kurdistanê. Kek Mehmet, ji kerema xwe tu dikarî nêrîn û pêşniyarên xwe pêşniyarên we ji bo Kurdên diasporayê bêjî yanî çi ne ji bo Kurdên yanî nêrîn pêşniyarên we ji bo Kurdên diasporayê çi ne Kek Mehmet? Niha berê ez dixwazim zelal bikim xebata diasporayê yê rêxistinên demokratîkê kene kesên xwedî tecrübe ne, federasyona dimeşînin, 40-50 sal e tecrüba wan heye xebata komela dikin. Çêribandina wan e, belê. Partî û dezgehên Kurdistanê gerek bi wan çavek pozîtîf li wan binêrin. Belê. Xebata diasporayê tu ciyek nikarî wek bînî Ewropayê bêje karê diasporayê ê wisa were meşandin. Karê diasporayê êk wî karî dikin ew gerek bimeşînin. Yani wek tecrübe çunku rojên dawiyê gelek kes tînin ziman dibên Yunan, Cûhî û Ermen yek cara hikûmetê van welata mudahaleyê diasporayê dikin yan kirine. Êk ji wan nêzîk in, dezge xistine destê xwe îdare kirine. Lê ji ber ku dezge demokratîk bûne ew rewş tê guhertin. Ji ber ku wan welata hikûmet jî tên guhertin. Ew tiştek demokratîk e, ew tiştek normal e. Lê karê diasporayê bi sporên diasporayê gerek bimeşînin. Bi derva alîkarî belê, alîkarî erê, lê tayînkirin û ew kirin nabe, nameşe, tu şansek wê nîne. Ji bo rojên pêş, ji bo xebata diasporayê ez gelek optimîst, bi çavek pozîtîf lê dinêrim. Ev gav hatiye avêtin, hêvî dikim welatê din dezgehên Kurda hene xwe bibin endam, peywendî deynin, êk nînin dezge ava bibin çunku hin ciya dezgehên nû ava dibin. Wek nimûne Fransayê Federasyonek Kurdistanî nehatiye avakirin bi 16-17 komel endamê wan in. Gelek gelek baş e. Em ê peywendiyê me li gel Federasyona Swêd hene, em ê ji wan bipirsin gelo muşkile çi ye, çima vê karên muşterek em bi hev re nemeşînin. Çunku Federasyona Kurdistanê Swêd komelek dezgehek bi tecrübe ye. Belê, belê, em ê wan rahat nehêlin û piştî pandemiyê hêvî dikim havînê payîzê em bicivin, pirsgirêkê xwe bînin ziman û plan û projeyê xwe bi şiklek demokratîk ava bikin. Çunku ev ya înîsiyatîf e, yani nebûye hîn dezge. Gelek spas. Û ez hêvî dikim peywendiyên bi Amerîka, bi Rûsya ve hîn pêştir bibe. Em ji bo xebatek lobiya xurt gavên baş bavêjin. Em jî hêvî dikin hêjka we behsa koronayê kir kek Mehmet. Nexweşiya vîrusa koronayê yanî derbeke mezin cîhanê xist. Meha Kanûna 2019 heta îro 40 milyon mirov koronayê ketine û weke milyonekî zêdetir jiyana xwe ji dest dane û ne diyar e ev nexweşî dê kengî were rawestandin, kengî em ji lê xilas bin. Niha xebatên online hêdî hêdî cihê xwe digire û dibe ku ev jî cihê xwe yanî jiyana pêşerojê de jî bigire mixabin. Di xebata Diya Kurdê de ev yek astengiyên çi dike gelo çi dibêjî Kek Mehmet? Vallahi em civîna nikarin pêk bînin. Konferans me tev îptal kirin. Online. Kongra hatin îptal kirin. Bi rastî pandemî zararek gelek mezin daye cîhanê û Kurdistanê. Yani sosyal medyada her roj em xeberên mirî û nizanim kesên nas dimirin, gelek însanê me dimirin li cîhanê wisa û perek aboriyek zararek gelek gelek mezin daye cîhanê. Lê ez hêvî dikim dawiya wê salê wek biyolog û dibêjin dermanê ê derkeve. Heta meha Nîsanê were belavkirin. Yanî em jî hêvî dikin vaksîna zû derkeve. Yanî êdî çend dewlet dibêjin wekî vaksîna wan amade ye. Em hêvî dikin. Cîranê we Rûsya hûn zanin du berê vê heyvek got me derman dîtiye lê. Ya Rûsya êdî hazir e lê Amerîkayî Brîtanya dibêjin dema dawiya salê wê hazir be. Ya Rûsya hazir e û dixwaze belav bike lê lê Ewropa bawerî pê nayê Rûsya pê nayê erê zanî ewna dijminê kal û bawan in. Zêde test nekirine. Lê ser pirsa yanî di rewşa dereqa rewşa koronavîrusê me deng kir birêz Ebdan min gotibû te ne berî em dest pê bikin yanî di gotarekê de ji bo veşana rêxistiya mîdya cîhanê ya serxwe li Brîtanya nivîsiyeka diaspora Kurd rolek girîng lîstiye ji bo sistkirina rewşa xirab ya krîzîsa vîrusa korona li ser civakên Kurdan. Yanî hat zanîn saziyên Kurdan li Ewropa xizmeta civakê xwe yên Ewropî bi taybet yên ku teze hatine her wisa li welatî jî kiribûn barîkariyên aborî û agahiyan. Bi rastî jî cihê kêfxweşiyê ev yek û îro dermanê herî baş û bi bandor piştgirî û alîkariye di vê van demên krîzîsî de. Yanî gotinên cenabê te çi ne di vê derbarê de kek Erdogan te bîstiye dereqo wan înîsiyatîva Belê Saeta wan baş karekî gelek baş kir wan Her destpêka koronayê de li Danimarka damûdezgehên resmî daxwaz ji hemû zimanan kirin, hemû kesan ji hemû zimanan kirin ku ew înformasyonên li ser koronayê heye hem ji bo xwe parastinê, hem ji bo xwe jê muhafizekirinê, hem ji bo aliyê jiyaneke çawa bête meşandin broşur name derêxistin. û li wê bi kurdî jî lêre jî Danmarka hem bi kurmancî û hem bi soranî hem tîpên aramî ê tîpên aramî hem jî tîpên latînî broşur hatine derêxistin amade kirin. Ez diyar pê zanim gelek cihên Ewropayê welatên Ewropayê ev tiştê ev xebatin hatine kirin. Însiyatîf ya dewletê bî bes daxwaz ji me jî yanî hewl da ji bo vê ku em jî bibîne beşek ji wê û alîkariyê bikin. Û ev xebatin nehatine kirin. Yani tesîra wê jî elbetekî gelek e hem ji bo kesên ku zimanê wê welatê nizanin taze hatine hêj ne emîn in bi warê jiyana li vê welat de ji bo wan taybeten alîkariyekî baş bû yanî alîkariyekî baş bû. Belê belê rastî jî ez kengî bi nava guhdarî xwend ez gelek kêfxweş bûm bi rastî jî tiştek wisa gelê bêvanên ezîz. Helbet jî cî kêfxweşiyê kengî kurdên welêt biryarê xistinan pevra têkiliyan datînin, civînan çêdikin û pir giring e civînan de sozên tên dayîn ser kaxezê nemîne. Çawa gelek car dîroka me de bûye dibê xebat were kirin. Helbet jî planê we daniye pêşiya xwe bes gotinan planê we nayên çareserkirin. Divê rayederên hatibûn bal hev civînê de hazir bûbûn kar bikin wekî kar pêş de here. Di vê derbarê de çi hêviyên we hene kek Mehmet, kek Welat, eger kek Mehmet kerema xwe pêş de paşê jî derbasî yanî ser kaxezê namîne gotin yanî xebat tê kirin gor we. Ger belê gerek ser kaxez nemîne. Wê berî berî tibî ser kaxezê dima. Kurd yani ez karim civaka Kurd ez 40 sala li Almanyayê dijîm, 40 sala xebata komeltî dikim. Em dezgeha civaka Kurd em ji Kurdistanê yan ji rêxistina tu alîkarî nastînin. Dewleta Almanya alîkariya me dike. Projeyê me yê 40 5 salî hene. Xebatkarên me yê profesyonel dixebitin hene. Komelê me hin dera bûne xwediyê mal, malê wan in, bûne malên Kurdî. Gerek em dezgah ava bikin. Doktorê me, akademîsyenê me hîn ew bûne em karin gerek wan bigihînin hev. Ew tim dimînin, ew daîmî ne. Ji bo wê li welatên Ewropayê ev gavên baş hatin avêtin. Salên derbasbûyî de şiklek din bi klasîk dihat kirin, bi ser tesîra partiyên siyasî zî hebûn. Bi rastî ji ber ku me xebata diasporayê dûr û dirêj me fêm nedikir, Kurda digot em ê çend sal pişt re em ê vegerin welatê xwe. Em ne daîmî ne. Lê me qebûl kir ku em bûne parçeyê. Perçek jiyana welatê kem tê de dijîn, hemwelatiyên wê lê welatê me yê din me bîr nekiriye. Saeta we xweş. Wê ez çavek pozîtîf lê dinêrim, dûr û dirêj ev wek xebatek maratonê ye. Meriv nefesek dirêj ji re lazim e, taqetek, quwetek zêde ji re pêwîst e. Pozîtîf vê xebatê difikirim û ez dibêjim em ê tesîrek ser siyasetê welatê ke em tê de dijîn karin bikin û tesîrek pozîtîf li ser welatê Saeta we xweş, gelek spas. û pêş kevin. Spas kek kek welat eger gotinê te heye derbarê vê pirsê yanî ser kaxezê nemîne em karê xwe bimeşîn. Ez ez bona we nabêjim zanin ez min gelek rêxistin dîtine yanî komele dîtine yanî dinivîsin planê xwe çê dikin lê xebat pêş de naçe. Lê ez texmîn dikim hûn hinek pir nînin lê gelek çalak in. Serxane şikir. Kerem ke bijo Kekê Mihemed me we westand. Kekê Mihemed gelek bi hêjayî got bi rastî ez tenê tiştek lê zêde kim. Yanî hebûna komele û federasyon û rêxistinan girêdayî girêdana civaka me bi hev re ye. Yanî em çawa bikarin em xwe ji bîr nekin li ew welatên ku em lê ne. Û her wiha em çawa bikarin peywendiyên civaka xwe digel ew welatên ku em lê dijîn em bihêztir bikin. Yanî di wan duwara de komele û rêxistina bandorekî mezin heye. Heta eger ser kaxezê jî be. Yanî dema ku bîr û fikirên hewdu digirin û yekgirtinekî wiha çêdibe ku çawa em piştgiriya doza xwe bikin yan çawa em civaka xwe li wan welata han bidin piştgiriya wan bikin ku zêdetir biçin pêş û bandora wan zêdetir be vê demê karê rêxistinê jî wiha ser dikeve. Yani hemû tişt bi fîzîkî nîne, bi nivîsan jî gelek tişt çêdibin. Belê rast e, rast e li gerek ev rastî jî karekî mezin dikin hûn. Rêzdarê nêja em ê dî gihîştine dawî yanî min we gelek îro westand. Yanî banga yanî ji bo we hûn cenabê we bangaziya xwe yanî bangaziya we heye ji bo ku Kurdên Ewropayê beşdarî diya Kurdê bin bin hûn çi sozî didine wan? Kerem bikin hevayê dî em gihîşte dawiyê rêzdarê nêja her yekek yanî deqek deqek heke hûn bêjin çi dixwazin bêjin temaşewanê me diasporayê Kurd li Ewropayê kerem bikin. Hûn çi dibêjin? Sozê çi didine wan? İcazet hebe belaxane vê bêjim yani em çi sozan nadayîne kesê. Em vê işi bi dawet dikin ji bo wijdana xwe dikin. Yani wek tine hakimeke ser me ew jî wijdana me ye. Em endamê welatekê bindestîn, mileteke li heqlê xwe rayîn û wijdana xwe dikin. Belkî neviyên me, nevî çirkên me ewa ku me dîtî nebînin. Ji wê werkê wezîfa her Kurdekî Kurdistaniyekê ku welatê lê, cihê lê xwe rêz bike, piştevaniya komelekê bike, piştevaniya rêxistinekê bike, law akademiyekê de be, xwendinekê bike, îşekê bike. Yani betal û betal wek metana ser kana piştê nexewe, nekeve. Ev îşe xebatê dixwaze ji bo siheta însanan jî ve gelek muhim e, ne ku tenê ji bo xebata civakî wek însan jî pêwîstê me bi vê heye. Hêvîdar im hemû Kurd Kurdiniya xwe li bîr bînin û li ser vê rêbazê û xebatê ji bo xwe û ji bo paşeroja xwe û neviyê xwe û nevî şirkê xwe bikin. Spas. Gelek spas. Kek kek Mehmet kerem bike tu jî gotinê dawiyê bêje. Em ê dî Tiştek zêde ez lêde zêde Baş got, ne kek Adnan. Derse tamam. Spasiya we dikim lê gudarên we temaşevawanê we bizanin ku em wan difikirin em Kurdistanî bizanin ku diaspora welat dişopîne wan em tenê nahêlin û Saeta we xweş. bi hev re ne û spasiya we dikim. Gelek spas. Kek ve kek welat ez jî diaspora me kek Mehmet. Ez jî kurdeke diasporayê me. Divê em gerek em karê karê cemaeta xwe bikin. Kerem bike kek welat tu jî bêje em ê dî gihîşte Ez ez dawiyê de digerim ser reşnivîsa destûra diya Kurdê. Bi rastî di vê derê de sê xal hatine destnîşankirin. Yek em çawa bikarin rêxistinê xwe bihêz bikin. Yanî ew federasyon û rêxistinê ku endam dibin di diya Kurdê de. Ya duwê em çawa bikarin civaka xwe li diasporayê, li ev welatên ku em lê dijîn, em bikin civakekî karîger, civakekî çalak. Ku hem xemxorê civaka xwe be hem jî bikare de welatê ku tê de dijî serkeftî be. Mesela întegrasyonê em çawa dî warî de serkeftî bin. Xala sê jî em çawa bikarin yekgirtî bin di doza neteweyî de doza piştgîrî bû Kurdistanê. Saeta we xweş. Rastî jî ez ji axaftina we, ji fikrên we têr nabim û dîndara we têr nabim. Berî destpêkê de jî min got gelê rêzdaran Kurd diasporayê hêzeke mezin derdorê 7 milyon û Kurd heye. Lê belê mixabin ev hêz perçebûye çawa jî got kek Adnan. Cûr be cûr hêzên Kurd vê potansiyalê perçe kirine mixabin. Roja îroyê di nava Kurdên diasporayê de bi hezaran kesên me yên ku di pir aliyan de xwedî ezmûn û huner in. Ji ber cûr be cûr sedeman îro ev tu partî û hêzan re kar nakin, piraniya van bêdeng û malê xwe de rûniştine, xwe ji kar û xebatên Kurdistanî dûr digirin. Ev potansiyal dikare xwe çalak bike, dikare ezmûn û hunerên xwe bike xizmeta gelê xwe. Lê belê dema ku em rewşa me îroyê dinêrin mixabin hê jî em nebûn xwedî diasporeke pês. Bêguman sedem ev e ku Kurdên diasporayê bi taybetî yên Ewropayê naxwazin gel partiyên siyasî karê bikin, xwe ji van dûr dixin, ev pozîsya van li gor min yanî cî daye. Ez dixwazim careke din bêjim gelê rêzdaran temaşevanên delal, diaspora Kurd nikare bi serokatiya û fermanên partî û hêzên siyasî bimeşe û ser bikeve. Divê hemû partî û hêz eger dikarin bila alîkariyê bidin rêxistina diasporayê, lê belê nekevin nava şixulê wan û xwe nekin serok. Û diya Kurd li ser prensîpên demokratîk karê xwe dimeşîne û dixwaze di pirsa Kurd de rola xwe bilîze û bi berjewendiyên Kurdan bo lobiyek xurt, peydakirina dost û hevalan, agadarîkirina raya giştî ya Ewropayê û bo alîkarî û piştgiriya hemû beşên Kurdistanê kar û xebatê bimeşîne û derfetên nû biafirîne, bibe pira navbera cîhanê û Kurdistanê. Gelek gelek spas û mala we hezar caran awa birêz Adnan, birêz Mehmet, birêz Welat yanî ji bo beşdarbûna we di bernamayê de yanî wezîfeyek we ye girîng heye û elbet jî diriya xwe de hûn ê zehmetiyên mezin bibînin. Ya sereke ev e ku hûn bêhêvî nemînin û gumana xwe winda nekin. Ez di karê we ye pir hêja û girîng de serkeftinê gelek mezin dixwazim. Rêz hurmet ji we re mêvanê delal, rêz hurmet kara we re. Em êdî digihîştine kutasiyê. Spas. Min gotinê xwe got. Her bijî. Spas ji we re. Saeta we xweş. Temaşevanê ezîz vîdyoya me îroyîn temam bû. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkiye, berpirsyarê veşanê Maruf Aslanov e hetanî veşaneke din û mêvanê din bimînin nava xêr û xweşiyê de. Xwetrê we.